Li aliyekî beriyeke bêsînor, li aliyeke dîroka ku li ser kevir kojandî. Ev der bajarê geştyariya Bakur Mêrdîn e. Li bajarê Mêrdînê ji ber şer û alozî û bûyerên Nisêbîn û bajarokên derdorê wê, sala borî geştyarî têk çûbû. 44 otelên nav bajêr hatibûn ber îflasê. Niha werzeke nû hat û liv û tevgerekê berbeçav li nav Mêrdînê ye. Serokê Çand û Geştyariya bajêr dibêje ku dane û amarên berdest hêviyeke mezin dide me. Geştyarî tişkî wa ye, zûka însan dixeyidin, zûka li hev jî tên. Yanî di wextê Kobanê de Mêrdîn dîsa turîzmayê daketibû pirî kêm bûbû. Du meh der bas nebû însan dîsa tije bûn 2014 de vir hat zîrwe. Li Mêrdînê ev demsal destpêka hatina geştyaran e. Ango hîn ne werza qelebalixa geştyariyê ye. Lê birêvebirên otêlan dibêjin ku kapasîteya tijebûna otêlên wan ji niha ve gihiştiye 70 ji sedî. Geçen seneye nazaran çok iyiyiz. Li gor sala borî rewşa me îsal gelek baştir e. Ji niha ve otêlên me hatine ber tijebûnê. Heke wiha bimeşe dê sala were em ê asta rêjeya salên proseya aştiyê bi dest bixin. Hêviya me bi vê rengî ye. Li bajarê Mêrdînê di vê werzê de bêhtir hatûçûyîna xwendekaran heye. Ji niha ve basên geştyaran li nav bajêr doç dibin. Rêveberên kompanyayên geştyariyê jî dibêjin, Em hêdî hêdî bi ser xwe ve tên. Sê sal in li bajarê me de va de ne tûr tune ye, turîzm tune ye. Hîn nê hîn nive dibe. Em çi tişte rî bazara, rî pişt bazara yanî însan çevrê me de datine. Geştyarên Mêrdînê dema li nav bajêr digerin wek di pêşangehekê servekirî de bigerin bi kelecan in. Li aliyekî dîrok û li aliyekî xweşbûyînên sirûştî. Ango geştyar ji bo ku xwe li Mêrdînê bigirin dibêjin ku gelek sedemên me hene. Însanê Mardîn, mutfaxa Mardîn zaf rind o. Porê miletê sima germ o. Me zarok la kêf din, zaf xweşê wan çû. Ev em du rojê jî la. Mardîn ciyê aramiyê ye, ciyê tarîhê ye. Yanî Mardînê ciyê aşîtiyê ye. Ji bo va şûnwarê qedîm yê berê yê dîrokî em bibînin em hatin vê depavaliyê xur. Ji vê dera xweştir tune. Herin ku derê janî pişman nabin ji vê dera pêvtir. Li Mêrdînê 44 tesîsên geştyariyê di heman demê de dikare xizmetguzariya 7000 kesan bike. Li gor rapora geştyariya parêzgariya Mêrdînê tenê di mehên Adar û Nîsanê de li gor sala borî geştyarî 53 ji sedî zêde bûye. Mehdî Mutlu Rûdaw, Mêrdîn.